Her du sala carekê Tirkiye operasyonekê li Rojavayê Kurdistanê encam dide. Sala 2016, 2018, salek derbas nekir 2019. Aniha dîsa bi plan in operasyona çarema mezin li Til Rifet heta Minbic û pê re biçe bi kûrahiya 30 kîlometran ji YPG û PKK paqij bike bo dirustkirina herêma ewle. Her çiqas Îran, Rûsya, Hikûmeta Şamê, Amerîka û welatên Rojava li dijî encamdana operasyona çarema Tirkiyê ne li Rojavayê Kurdistanê ya ku Rêveberiya Xweser jê re dibêjîtin Bakurê Rojhelatê Sûriyê parçeyek e ji Sûriyê, lê dîsa Erdogan dibêjîtin em destûrê ji hîç kesekê wernagirin ji bo encamdana vê operasyonê. Di kîvanê de ji Diktor Ziyad El Yûsif mamostayê zanîngehê dipirsim. Diktor Ziyad gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Sedemên encamdana operasyona Tirkiya li ser Bakurê Rojhelatê Sûriyê gelek in ji yekê zêdetir in. Erê rêgirî çi ne gelo? Çi dê bikaribîtin rêgiriyê li vê operasyonê biket? Tamam. Spas bo bêguman ez neçim bêjim operasyonê Tirkiye dê gelek in. Ewa êka. Yani ji destpêka destpêka parudoxên di Sûrî de hatine peydakirin û yan jî heger nav lê bikin şoreşî li Sûrî peyda bû piştre dê têk çû. Tirkiye daxwazekî hebû sînorê xwe ji rûbarê Efrînê heta rûbarê Dicle bi dirêjayiya bêhtir ji 800 kîlometr bi kûratiya 30 kîlometr bikête navça aramiyê û kontrolê xwe bike. Ewa ku bêhtirê xwe navçeyê Kurdî ne. Lê ji ber ku Tirkî yani ji aliyê Amerîkana ve û ji aliyê Rûsa ve jî digel digel Tirkî û vê operasyona mezin heme bi carekê re nebû. Ji ber welê Tirkî ew operasyon parçe kir. Yani kire parça parça. Êk li Bakurî Şehbayê dest pê kir li Ezaz û Cerablus û Babê. Duê li Efrînê dest pê kir. Siyê li Serê Kaniyê dest pê kir. Nuka ya çarê têt. Taban ya çarê di operasyonê Bakurî Sûrî li ser navçeyê Kurdî ya pêncê di Sûrî de ye. Yani yeke dî li Sûrî heye navçeyê Idlibê dest pê kiriye ewa me şixul pênîna me behsî Bakurî dikin. Nuka ev emelî hemî hevtemam kiriye. Yani ne yeke tenê ye. Ne nehrêkî jekê cuda ye. Nuka siyaseta Tirkî bi tenê bi tenê bonî karibê te hev yani peywendiya digel Amerîka û digel Rûsa bibête navçe bi çî çi kirine da mezin ew diyar nebêt da dijî nesekinin. Ji ber welê yani eva ez dibêjim eva berdewam e ji ji operasyonê dî re mucered wextî wextî demî parçe dike. Ya hêjayê Diktor Ziyad bi operasyona Qelxanê Furatê, Çeqê Zeytûnê, bi operasyona Kaniya Aştiyê, Tirkiya demografiya navçeyê guhert. Yani ez mînak bêjim Efrînê. Zêdetir ji 190 ya demografiya Efrînê guhertiye. Rê li ber kûçe bi milyonan kesan bi giştî li Rojavayê Kurdistanê vekiriye. Çima aniha derdikevin dibêjin qaşo me rê girtiye li koçberiya Sûriye. Ev ji çi serçawe digire gelo? Eva eva muşkila herî mezin e du navçê de. û ewa siyaseta Tirkiye da ilmiyen ne tenê ne tenê ji ber ku Kurd in. Ewa dijî Kurda têne. Bi siyaseta Tirkî di Qubrusê de jî awa bû. Di Skenderûnê de jî awa bû. Li Karabaxê jî awa ye. Nuka guherîna guherîna demografî yanî guherîna pêkhata demografî di navçekê de ewa yek ji siyasetê Tirka ye. Ji destpêkê ve taban ev siyaseta Tirkî heqîqetekî berî Yani berî 2011 ev siyaseta li dev Tirkiyeyê hebû çimkî siyasetekî nerm bi kar tanî. Nuka piştî 2011 êdî Tirkiye hêdî hêdî ev siyasetî guherand ber bi siyaseta yani bi erbî jêr bêjin yani siyaseta bihêz yani hêzê bi kar tênê bonî guherîna guherîna demografî û eva bi rastî wekû wekû çi navî lêkim yani gelek xetara li ser navçê bi taybet li ser menatiqê Kurdî bi taybetî got bo nimûne Efrînê bêhtirî not heta not û 50 sedî xelkê wê dêt Kurd bûn evroka belkî rêjekî gelek gelekî dike. Ya Tirkî ya Tirkî ya serekî ewa ye inu. Guherînekî pêkhatî demografî di navçeyê de bête diguherandin, ne tenê pêkhatekî netewî, pêkhatekî demografî, pêkhatekî jeyî, pêkhatekî jîngihî, pêkhatekî aborî, pêkhatekî regezî, yanî gelek cûrê pêkhatî di mentiqê de êdî bête diguheratin ku êdî bi zor bê, yanî bi zehmet bê di paşerojê de. Eger rokê ji roja Tirkî û ewa bi zehmet e gelekî zor e. Eger rojekê ji roja Tirkî xwe jê bikêşê jî Ew mentiqa herî namênite mentiqekî taybetmendîke kurdî li ser wê navçeyê dê dê êdî dimênite. Tamam. Ez dixwazim wê yekê jî bêjim. Tê çi bêjî? Belê kerem ke. Ez dixwazim wê yekê jî bêjim hikûmeta Sûrî û xwe Rûsya jî ne hindê ne hindê dijî dijî vî karê Tirkan e got mentiqê de tê te Lê baş kera li ser ekranê di beyannameyên xwe de di ragihandinên xwe de hem Washington hem Kremlin hem hikûmeta Esed hem jî Îran dibêjin em li dijî vê operasyonê ne. Nexwe destûrê dê ji kê bistîne ji bo encamdana vê operasyonê? Eger ev welatên henê erê neke Tirkiye dikare tiştekî wiha bike gelo? A. A. Durist e. Ema ferqî cawazî di navbera erê bikêt û û nekêt. Yanî dema erê nekêt ne di mena xwe de dê dijî sekinê. Yanî dema Rûsya dibêje te Tirkiye ez digel te nînim tu operasyonê çêkê ne di mena xwe de dê dijî dijî operasyona Tirkî dê dê rawestê. Dibe bê te em hinek cawazî di navbena va ve axiftinê dewletê mezin de em tê bigihin. Dema Tirk Rûs Rûsya Rûsya dibêje te ez ne digel operasyona te min ne dimena xwe de dê sekinê dijî operasyona Tirka di navçê de. Ji ber vê yekê eva mişkilekî zor e. Xwe xwe nizamî yanî desthilata Sûrî got taban em tevî dizanin tiştek di sê wê de nîne li ser erdê nikarê tu rolê bikêt û nikarê kontrol bikêt û Hesedê jî dema ji nizamê dixwaze te werê mentiqê navçê biparêzê ewa baş zanê ew jî zanê tu Rûs jî zanê û Îran jî zanê û Amerîkî jî zanê û Tirk jî zanê nizamî nizamî di Sûrî neçêt wat navça biparêzî çimkî ew îmkaniyatî xwe yêt nînin. Ji ber vê yekê yanî Amerîka digel bê ne digel bê, Rûsya digel bê ne digel bê dê Tirkî berdewam kê di operasyonê xwe ne. Eger ne bi şêwakî êkser bi şêwakî okser operasyonekî destnîşankirî di mawekî destnîşankirî de dê operasyonekî di mawekî dirêj de dest bi kar kê û dê armancê xwe hêdî hêdî dê bi kar înêt. Doktor Ziyad Elî Yusuf mamostayê zanîngehê gelek spas bo şiroveyên hewa dem baş.